Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dê em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariyê kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bê bi rojê ve yan jî ya girêdayî bê bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor bes ev rû ke em rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja, mamosta Siyamend Harîkî, çavdêrê siyasî. Babetê me yê ev rû ke ane ya xwedê dê girêdayî bîtin bi kurd piştî DAIŞ ve. Em dê pisyar keyn, erê kurda çend dij siyasetê fam kir? Çawa zanî siyasetê bixwînin? Piştî DAIŞ hatî, kurd keftine di kîj çarçovey de? Erê DAIŞ wekir kurda li êk çi rawestînîtin û bêy hizira vî layenê û layenê dî kurd hemî şerî bikin beramber gurûpekê ku gurûpê tîrorist ye bi navekê bi navê DAIŞ. Erê bo çî ewê çendê em bêjîn çeperî reng vedana û nebû li ser layenê siyasî li ser êk mêze ku çawa pêşmerge bû nînerê hemî kurda wesa me hindek kes jî hebin li ser mêzê jî nînerêd kurda bin û li derve jî nînerêd kurda bin. Cîhanê hemiyê soz dane kurda ku dê kurd pişikdar bin di vî şerê DAIŞ da an ku dê kurd serkevin. Harîkariya kurda hate kirin bi hemî şiyana ve û bi hîmeta pêşmergeyê kurd serkeftin. Erê kesekê ji va welata sozeka piştî DAIŞ daye kurda, kurda çi divêtin piştî DAIŞ? Kurda divêt bibine dewlet û dewleteka çawa? Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî vana dê digel mamostayê berê sêne giftûgûkirin. Hîn hêja jî şêmpreya wan jimare ewên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî. Her pirsyara ew hebî digehîte mamostay. Mamosta destpêkê tu xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara badîna. Zor spas, zor spas bo vê bo vê mêvandariyê. Rêz û silav bo bîner û bîserên Badînan saz. Zor zor spas. Mamosta em dê ji vê pisyarê dest pê keyin gel cenabê te. Yanî Kurda bi giştî civakê Kurdî çawa siyasetê dixwînî? Taybet piştî hatina goropê teroristî bi navê DAIŞ, navê Dewleta Îslamî, nêrîna civakê Kurdî bo xwendina siyasetê nêrîneka çawa bû? Saxlem bû yan jî destpêkên saxlemiyê bûn? Civaka Kurd jî wekû civakeka rojhelatî heta nûke siyaset li ser binemayekê zanistî tênegihiştiye û siyaset jî wesa nehatiye kirin mixabin. Ji ber hindê gelek cara eger siyaset siyasetê çi encamê dirust jî bi dest xwe nexistibin ji encamê wê biye. Mirov wextê dijî binemayê zanistî kar diket dayîmen wek Hevkêşe û matematîkî wextê tu çawa siyasetê çawa zanistê matematîkî de yek zayden yek du e sed jî zanisteke eger mirov rast kar bînî tu û rast tê gehiştibît wextê wê siyasetê di welatekê de bi kar bîn pîverê di xwe yê heye. Ev pîvere di Rojhilata Navîn de bi giştî û di Kurdistanê jî de wek piraniya van welata heta nûke mirov dibînin gelek cara li wêneyê xwe yê aşopî yê xeyalî derneketiye û têgihiştina gelê me ne tenê bo siyasetê, bo gelek kar û reftar û jiyana wa ya rojane ya ku dîrokê de li gel derbas kirî ya wesa bûye. Yanî tu folklorê kurdî bigire, tu hunerê kurdî bigire, wextê mirov berê xwe diketê gelek leng û lawaziyê tê de heye. Xelkê me bîr lê nekiriye ev leng û lawazî, ev ev kêmasiye li ku derê. Çimku em hemî dibêjîn, em hemî dibêjîn mamosta Elî bibûre, em hemî dibêjîn yanî her gava tu dibêje kesekî filan babetî em gelek xwe lê bi şareza dibînîn û em hemî di biyava jî de zî bi zî xwe em bêjin em tê digehîn û em zîrekîn. Gel her yekî baxive bi siyasetê dibêjî ev e siyasetvan e. Hozanê dibêjî hozanvan e. Bi dîrokê ya cenabê te jê dibêjî tin hema ev e dîrok nivêseke û kesê dî ne. Me hem me xwe bi hemî biya va şareza dîtiye panê. Ev e wekî nexweşiyekê ye di Rojhilata Navîn de. Yanî xelkê me wextê mirov pisyarekê jê diketin bêyî ku 100% bizanît ku bersiva wê pisyarê çi ye, Bersivekê dê det. Hema hate ser ezman. Bersivekê dê det nabêjîtin babo encamê vê bersivê. Kaya rast e yan durist. An encamê dîmahîka vê bersivê dê ev dê min gehîte kîjan qonaxê. Yanî min bi xwe gelek cara nimûneka folklorî gelek cara folklorê kurdî de bi taybetî li devera me a Badîna Belê. Ge here berê xwe bike li bara pitir dîwan dîwan û dîwanxane wextê kesekî wekî Mihemed Arifê Cizrawî nemir Mihemed Arifê Cizrawî destê xwe da bin guhê xwe distirî te digot babo ev xelke Hemû çawa yê bêdeng e û bîr lê nake naveroka vê stranê çi ye. Bes bîr lê dikir ka dengê wî çendê çendê xweş e û çawa pê mendehoş dibe. Nimûneka geleka biçûk. Wextê pesteka wî ya hey serbamernê. Belê. Wextê be çûn bamernê li ser çiyayê û evê dî wê germatiyê. Ya berin yasa. Erê. Tu here berê xwe bike babo li dîv here li dîv çûnekê li dîv vê Ser nexşeyê. Erê ser nexşeyê here li dî fir babo bamernê dê çî bînî ya di gelîkekê de li binê çiyayekê. Baş e xelk çend kesa ev gotine gotiye vî hunermendê nemir ev şaşiyet baş bo tu nabêjî bamer çûn bamernê li bin çiyayê bo ji lê bey ser çiya. Çunku ser çiya li cem kurda ciyê bilind daimen simboleka evê dî ciyê xweşiyê û ciyê deng Bes ku çi xelk jî tê dayîne heke li bin çiyayê bît yanî. Ne bes eve Çimku ew dost û layengir û heyranên wî dengî û heyranên wî hunermendî neviyaye vê rastiyê bêjinê ne û belkî nezaniye jî. Bo wana giring jî nebûye. Muhîm dem borandin bûye li gel hunermendekê yan bi dengê wî qet bîr lê nekir. Siyasetê de jî hin bi zanabûn belkî hindek jî bi nezanî. Yanî gelek cara dê bînin mixabin encamê tu yê. Tê piştî vekolînekê li ser tê salek, du sal, sê sal aho bû çi encamên weko pêwîst negirtin. Yanî vêre de têgihiştina siyasetê heta ku nekevîte ser rêçgeyekê ku binemayên xwe zanistî ser binemayên xwe zanistî biçîtin em dê gelek cara tûşî va kêşa bîn. Di şerê DAIŞ de Belê. Kurd hemî Et êk çeper da rawestan. Bê layen bît, layengirê hêzekê bîtin, zarok bît, heta jin bît, dan emir bît kî bît et êk çeper da rawesta. Şer digel gropekê kir ku bi terorist dizanî û bi dijminê hemî Kurda dizanî. Kurda çend şiya mifay ji vî şerî werbigirin digel gropê teroristiyê DAIŞ çinku Me hemiya şer kir, hemiya pêk ve, bêy îxtîlaf ka eve yê reş e, eve yê husa ye, eve yê filan layene an eve yê layenekî dî ye. Me mifayekî baş jê wergirt vî şerî. Wek em bi kurdî dibêjîn bû dersek bo me. Heta niha şer bi dawî nehatiye. Rast. Ji ber hindê belkî şaşiyek bêt eger mirov bi dîmahîk encamê vî şerî dê çi bît. Me. Di vî şerî de Rêzên Kurdî bi taybetî hêza leşkerî ya Kurdistanî bi yek. Yanî mirov şêt bêt ya Kurdistanî li hemû parçeyên Kurdistanê. Belê. Çimku Kurdek li her cayekê amade bî wekû pêwîst dijî vî dijminê dirinde rawestîtin. Bes heke mirov bê pisyarê ji xwe biket aya siyasetmedarê Kurd Rengvedana wê hebû li ser layenê siyasî. Bersiveka pêwîst hebû bo vê Bo vê diyardê, bo vê bûyerê û wekû pêwîst ewana ser masekê yek, ser mêzeyekê yek girt û û yek deng û yek helwêst in, mixabin heta evro jî ew helwêstiyê diyar nîne. Yanî pêdivî bî rengvedana çeperên berxwedanê de rengvedan ser mêzê jî heba, ew rengvedan ser mêzê jî heba da hêşta piştevanî bo wê hêza leşkerî ewa ku Dirêjaya çend hezar kîlometre ege mirov Kurdistana giştî berê xwe bide tê da hêşta ew hêz xurttir û bi hîvîtir. Şiyan weken berpirsên Kurdî bi giştî şiyan ew ê rengvedana li berûkên cepheyê bîne ser mêza giftûgoyê di gelê ku du yan di şiyan da nebû. Şiyan ez bawer im eger bixwazin şiyan daye. Eger Eger xwestiba ku azane wekû Kurd bîr bikin û bîr li berjewendiya giştî bikin, şiyan gelek evê diya de biryareka azadane, biryareka bûyerane bidin û xelk me viya xelkê me hêşta mezintir lê bikin. Bes hindek tiştê hey dîrokê de yê bû me hatî. Nemir Îzedîn Hiseynî wekû siyasetmedarekê Kurd Şêx Îzedîn Hiseynî tiştek digot. Digot Kurd gelek cara di berokê şerî de çi cara. Kestinê naînin. Bes wextê têne ser mêzê, çimku berwikê şerî de gel hemû beşdar e. Rast. Şer de gel hemû beşdar e. Wekû ku vê gavê. Wekû pêwîst erkê xwe bi cî bînît. Bes wextê tête ser mêza giftûgoya, daimen Kurda li ser mêza giftûgoyê ya winda kirî. Yê hatê dor andî. Bes nînerê wa jî hebû, bo çî dor andiye? Şer de xelk hemû şerê diket. Exe beşdar e. Giftûgoya de gelek ca kesek yan çend deha kes. Berhindê pêdivî ye gelê me van evê diye di yanî di vê biryarê jî de bê pisyarê li siyasetmedarên xwe biket, berpisyarên xwe biket. Em yê amadeyî ne canê xwe bidin, bes hîn jî gerek di amade bin weko pêwîst erkê xwe yê siyasî bi cî bînin yanî bêxine bin pestekê. Vêt nevêt e. Madem min ev e bû te kir, nebû te bû me hemiya kir. Min tête xwestin wek pêşmergeyek pêş ez berokê şerî de canê xwe bidem, wesa ji te jî tête xwestin wekû siyasetmedarek li ser mêzê yek helwêst û yek deng bin da ku bişên encamekê wekû pêwîst dest bînîn. Li destpêka hatina DAIŞ diyar bû ku Kurd hin di ber hev nebûn. Bo şerekê hosayê wekî em bijîn gropekî têroristî û di wî jî demî jî de pitir li 23 sala yan 24 sala li ser hukimraniya kurdî re derbas bibûn. Hêz me hebûn li Herêma Kurdistanê ku me nav li xwe danabû hêzîn. Layenên siyasî me hebûn ku hizb bûn û em bêjîn hewiya nasnama hizbatiyê di berîka hemiya de bû. Bo çî Me hosta xwe berhev nekiribû bo gropekî tîroristî, erê me kurda hizir nekiribû ku carek dê hêt, belku heker DAIŞ jî nebîkî dî bît. Cihê me hindê mirtah e, em hind di cihekî aram de ne, me dujmin li derdora nînin, çi eger bû ku em ne di berhev bo şerekî wekû yê gropê tîroristî yê DAIŞ. Mixabin nimûne li dîrokê pir in ku kurd Têgihiştina xwe ya siyasî yan bîrkirina xwe ya siyasî de bîrkurt in. Bernamekê wesa bernamekê dirêjxayen nîne. Nadarêjin ku mirov bêjî te vî bername piştî çend salê dî tê berhemekê xwe yê rastî nîtin. Çimku pîver wextê tu şorişa de yan di karê xwe yê siyasî de pîvera bi kar neyînî tê hindek bi zehmet bî ku tu bizanî tu çend qonaxa çûye pêş tu çend li paş mayî. Ew pîver heta nûke mixabin li vêre nahêne bikarînan. Ji ber hindê jî eger mirov cografiya Kurdistanê bi diristî nas bike, taybetî siyasetmedarê di kurevê e ku demekê dirêj di nav siyasetê de, pêdiviya zanîba her demekê ema em şêşta Enfala û Helebçe wana rizgar nebûyne û der dûrên xwe eger bi diristî me nas kiriban, Pêdivî hemû gava berheviyeke wisa heba ku her rojekê tiştekê wisa bi ser me de bihêt, em bişên wekû pêwîst xwe biparêzîn. Çimku raya giştî bi taybetî eger mirov berê xwe biketê evro ew raya giştî di cîhanê de ya ku piştevaniya Kurda diket heta îro yanî mirov bibê meremên wana pê çi ne ew dibe tiştek dî bes raya giştî vê gavê gel xastek û daxwazên Kurda ye. Ber hindê eger em ev rû vê derfetê ku pêwîst bi kar neyînîn, belkî ev derfete yan ev firsete çend deha salê dî carek dî bo Kurda nehên. Yanî me sedsala bîstê de her kes zane Kurd bê maf man. Kurd bê welat û derbeder û tepeser man, koyele man wel bin destê xelkî de. Yanî eger ev rû em bi dirustî xwe berhev nekein, bû sedsala bihêt ku hinde ew peymanên ku li ser ne cergê vî welatî, li ser cergê Kurdistanê hatiye girêdan, eger em xwe berhev nekein, dûr nîne em sedsala bihêt jî her bindestiyê û derberiyê û bêdeselatiyê bibeyne serî. Zor baş. Bêjin yanî gelek cara jî tête gotin ji layê layenên siyasî ve, şilovekara ve, ragihandinê û heta dîmayê welatên zilhêz ve. Daş hêdî hêdî em bêjîn bere bi dîmahîkê ve çû û bi hîmeta em bêjîn pêşmergê qareman. Erê em bi hindê keyfxweş bîn ku DAIŞ çû kesê dî nahêt, kesê dî newêrî di şerê me biket, me DAIŞ ji nav bir. Yan jî madem hindeka dît ku me kesên giyan fîda hene, me kesên gorîkerên axa welatî hene, Bît pitir didanêt xwe bo me tîşken. Çawa vêt em xwe berhev keyn bo dubare ne serhildana kesên wekî grûpên têroristî? Giringtirîn tişt jiyana gela de ew e ku heta ya takekesî jî de mirov bo hîviyekê bijît. Gelek giring e ku siyasetmedarêt Kurd, hêz û layenên siyasiyêt Kurd hîviyeka wesa bidene gelê xwe ku pişên bo wê hîviyê bijîn û amade bin bo wê armancê qurbaniyê jî bidin. Ev rewşa ku em ketiye tê de yanî dirêjepêdera 20 salet borî ye. Ev DAIŞa ku evro em bînîn her ew rendê Be'siyan e. Ev ê ku duhî Enfal û Helebçe û hezara karesatê dî bi ser me înay. Piraniya berpirsyarê wa jî bes kirasê xwe ye gorî. Eger bîroke her ew bîroke ye. Ji ber hindê gotara siyasî gelek giring e bihête guhartin li gor demê. Yanî gotina ku Elmana hey dibêjî demê nû pêdivî bi berva nû ye jî. Yanî em neçîn gotara xwe ya siyasî ya evro wekî ya berî çend sala bî rast bibêjin. Çunku dem tiştekê dî ji me dixwazî. Cîlekê dî hat. Tiştekê nî ji te divêt. Dinya bû dinyayek dî. Ew gorankariyê ku di va 20 salê dawiyê de cîhanê de û jiyanê de çêbûy carek dî berevpaş naçin. Eger em dirî xwe berhev nekeyn ku digel vî serdemî biguncîn û ciyê xwe cîhana nû û gel vî vanê cîhana nû de nekeyn û li gel wana neşên bi rê ve biçîn, dê li wî karvanî pekî çawa heta niha em paş ve mayne, dê paş ve mînîn û kes çi hisêba ez bar nakem carek dî bû me biket. Dinya hêdî hêdî ya biçûyî bît. Ev fersende a keftiye destê me, pêdivî ye gotara siyasî ya Kurdî bibîte yê ku berî her tiştî bîl berjewendiya giştî ya vî xelkî bike. Çimku her kesek gerek bizane, taybetî berpirsyarên vî gelî gerek bizanin, her serkeftineka di vî welat dest bikevîtin, pişka şêrî ber wa dikevît. Her şikestin û her kêmasiyek ku hebîtin jî her pişka şêrî ber wa dikevît. Ji ber hindê mirov berpirsyarê gela pêdiviya qedera xwe bi qedera gelê xwe ve girêdan. Wextê qedera xwe bi qedera gelê xwe ve girêda ew gel yê amade ye heta dîmahiyê berevaniyê ji hebûna wa jî bike û di şanaziyê jî berpirs û serkirdên xwe ket. Em dê va her du peywendiya wergirîn mamosta paş dê temamiyê deyne bernameyê. Kak Nîgar êvar baş. Elo kak Nîgar. Alo kakê Bilbil çwanî başî? Ser çavêt min bira fermo. Kakê Bilbil xwedê serokê me her bi me pêlî din serok Mesûd Barzanî. Belê. Bi rastî eke vê gavê bi xêrayî nebo. Belê. Yanî Kurdistan ez bijim necahet me netîna. Û de gelek poş kevîn bes me serokeke em şanaziyê pî serokî dibin. Wekî dijî de bû te bijim kakê Bilbil. Belê. Berê me bes li diziyê, berê me bes li hîlê, berê me li bes yanî em kurd bes berê me yê li diziyê. Berê me Bes xwe edê kuşt, edê bi xwe kuşt, mêdî dê bi xwe kuşt. Yanî bes berê me yê li hîlê û Bes kê we kiriye ku berê me li wî çendê bîtin kak Nîgar? Belê kokê bilbil. Kê we kiriye ku berê me li hindê bît ku ez bi xwe bikêşim tu bi xwe bikêşî? Kê we kiriye? Xeta xwar li gayê pîrî ne birayê min? Mînî ser layanê peywendîdar yanî evet. Layanê peywendîdar kî ye? Belê. Layanê peywendîdar kî ye? Xwedê ku ke bir ew cê deselat yanî evet. Û deselat kî ye? Ku ke bir yanî evet wel wa kirîn yanî heta nuke jî diziyê diket. Yanî heta vê bibe diziyê tê kirin. Supas bû te memnûnê te me. Kak Nasîr êvar baş. Kak Nezîr kerem ke bira. Kak Nezîr kerem ke. Serçavê min êvar baştir. Kerem vî dest xweşiyê te bernameyê tîn û xêratna mêvanê te Zor zor supas hevalê berêz. Fermo kakî min. Leyla Nizî Babetî, Kurd piştî DAIŞ'ê, Kurd piştî DAIŞ'ê divê bizanin ku ev e sedsalekê du sala ye. Belê. Ev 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 Belê. Belê. Ev ehzabê tenê ev ê me hemî xwe bikine yek destek û dilek pêk ve. Wekî serokê emir kirî pê xwebikine êk pêk ve çi ferq û cayî nebe, çi mesalihê şexsî nebin, hemî xwe bikine destek û dilek, hingî ew şên bi xwe piştî DAIŞ'ê biryara xwe bidin bê kes wan bielîmîn tu rêkê tawana ku ew hind hindek a yanî rêkê dine wan ew xwe ma çi ji bekê me nûke. Hema ew şên bi xwe piştî vê mişkîle hemiyê hemî jî dê piştevan bine dibêjin di yaxtî de. Memnûnê te me, zor can e. Kak Selam êvar baş. Kak Selam êvar baş. Êvara te baş. Baştir se serê min. Gelekê sixbî selok Seyda jî bixêr bihêt. Memnûnê te me zor zor sipas. Çend behsê Kurdo û DAIŞ tîne tîne hecetek be sîngê xwe. Belê. DAIŞ bû hecet. Me îbret ji 75ê girt, me ji 88ê girt, me ji 91ê girt, Me şikestin û xwe wextê li DAIŞ'ê me hemî Şengalê heta Mexmûrê be doy girt. Erê tu dibêjî dê piştî DAIŞ'ê jî îbreteke dî bi xwe girîn an ne? An dema DAIŞ me ya bi xwe kiriye luxetek devê xwe da DAIŞ û qeyran û û çi esas jî bûne ew heta nûka jî nebûyne yek û em ê dibînî jî çi hefê pêk hatinê hêşta serê kesê de nîne em tênagehîn. Bêjin kom bûne û kom bûne û kom bûne û pêk pêk jî nakin û her yekê li erdê xwe nûka jî dû îdare ye û xelkê bi xwe sohbetê me dikin. Tu dibê de geheneyek piştî DAIŞ'a bila ji vê hacetê derkevin. Zor baş. Memnûnî te me. Kak Hêmin êvar baş. Kak Hêmin kerem. Pêşeşî bi xêrhatinî li wan berêzeke dekem. Zor supas birayê berêz. Hîway serkeftinî bo dixwazim. Zor zor supas. Ew pêwaniye Kurdistan nebête muasese. Xwe damezraweyî nebî, ne piştî DAIŞ'ê pirsî hîç teşî eme hîç nabî. Memnûnê te me zor can e. Pirsyar cihê xwe de ye. Hevalekî berê ser hêlê heye? Belê. Kak Nazîr behsê hindê dikin bêjîtin Kak Nîgarî behsê hindê kir ku madem me serokek û rêberek heye em pêdivî bi çi nînîn û me Kurdistan ê min e û dirist e û çinku me kesê dixwisa hebin zor can e û hêza pêşmergey heye zor can e belê em bêjîn behsên dê diket madem me kes û rêberên hosa hene hemî tişt me dê em bêjîn rêk û pêkî bi rê ve çin. Kak Nazîr behsê hin dê diketin ma çiş me kêm e û em ê girtî nebîn. Rast e. Çiş me kêm e. Zemîne nîne, xelk li pişt nîne, cemawer te nîne, erd û av û ax û eql û dest û pê te nînin. Çiş me kêm e ku em ê girtî nebîn mamosta. Hesta neteweyî ji me kêm e. Tiştê herî aşkira mirov dibînit ku ji me kêm ew e berpirsyariya nîştîman, berpirsyariya netewî ye. Ku her kesekê ji me çend wê berpirsyariyê bi cî tînît. Çunku di her welatekê de ser her axekê mirov bijît, mirovî erk û mafê te hişin va her du pirsyara ye ew birayê tu jî ye vê ku behsê saziya kirî ku çi welat bêy dam û dezga. Belê. Muesesatî nedîtin. Bi rê ve naçît. Yanî ez xwe gelek cara Kurdistanê bi vî şêwê ku heyî welatek yan herêmek bê yasa û destûr wekû maleka ku tu Keyfa xwe ava bike bes bêban bît. Her ba û barovekê têt tu neşê xwe jê biparêzî. Çimku dewlet wextê bê yasa û destûr dimînîtin tu neşê erk û mafên xelkî bi şêweyekî yasayî destnîşan bikey. Û li wê ji ber hindê tu neşê sinûrda tu neşê sinûrê xwe jî hemû kes nizanin. Bes şêweyekî qanûnî wextê têne destnîşankirin. Her kesek balatirîn deselat deselatdar heta hewlatiyekê sade zanîtin sinûrê tu kîj in. Wextê derkirin wê gavê kevîte ber sizayekê yan jî xelkek kêmanî kevîte ber rexneyekê. Bes wextê welatek bê yasa û destûr bîtin mixabin yanî welatekê ku mirov neşêtin bêjîtin evî welatî bi rastî Hêdî hêdî bêhna dewletbûnekê ya jê têt yan jî deselateke wesa ku bişêtin xwe girîtin li hember wan hereşe û goreşê di ku der û dora têne kirin. Du peywendiyê dî dê wergirîn paşî dê bersiva hevala bi temametî deyn. Kak Xurşîd êvar baş. Êvar baş serçavê. Serçavê min fermo bira. Xêra min te we vana derbe Zor zor spas kak Xurşîd kerem ke birayê min. Keke babetê me piştî şerê DAIŞ em bêjin her şerek bihanayek ye bo her miletek. Belê. Şerekî bes zengîn e ku berpirsek jê îstîfade dibit feqîr pê dikeve. Belê. Vê gavê piştî şerê DAIŞ bibit em xwe bikîne êk. Me serokek hebit wekî bavekî. Serok bav bit ne serokê malekê bit serokê kurda xeleka bit. Vê gavê ferqa çi kurdekî vêrê Hewlêrê û Silêmaniyê û Diyarbekir û Qamişlo her cihekî kurdek lê bit ez serokê kurdî bim. Vê gavê min çar eyal ey ne ez bavê yekî tir me ez bavê her çara me. Vê serokekê êkgirtî me hebit kurda bikêşte êk da em ji qeyrana derkevîn. Ji babetê filan û filana derkevîn. Hindî serokê me ne serokê tevaya kurda bit, ev di her halê me eve bit û di bin destê DAIŞ'a û yê ji DAIŞ'a pîstir jî dihê. Heke mîne di vê rewşê de. Zor zor supas bo te kak Xurşîd. Kak Seûd êvar baş. Êware baş mamosta giyan be xêrhatinê û mêwane berêze ji dekim. Serçavêd min zor supas. Babetêkî nalişa zor berastî dest û çavtan xweş bêt. Dest xweş birayê. Mamosta دوای کە شەڕی داعش ئێمەی کورد لەوەتەی کە دروست بووینە لە پێغەمبەری دریسەوە تاکو ئێستا هەر شەقە و لەناو چاوان کورد دەدرێت بەڵام ئێ کورد قەومێکی زۆرین و خۆخۆرین یانی وەکو بڵێن ئێستا لە کوردستانی خۆمان ئەو سیاسەتمەدارە ئەو سەرکردەکان یانی هیچ بڵێن خەمێکی بەم میللەتە نماوە تەنها بۆ پلە و پۆست و پارە و شوێنی خۆی نەبێت ئیتر ئێمە کورد زۆرین لە وتەی سمکۆی شکاکۆ و قازی محەمەد و شێخ مەحمود و تا دەگاتە ئەی سەرکردەکانی ئێستا هەر شۆڕشمان کردیە تاکو ئێستا بستێ خاکمان نییە یاخو ئاڵایەکمان نییە لە UN دا بە ئاڵایەکی دابنرێت. ئێمە دەبی یەکگرتوو بین دەست لەناو دەست هەر چوار پارچەی کوردستان. من بۆچی بێژم باکور تیرۆرستە لەبەر ئەوەی سیاسەتەکەی ئەو لەگەل من ناگونجێت یاخو بێژم ڕۆژهەلات تیرۆرستە لەگەل من ناگونجێت ئێمە کوردین بەو خوایە هەتا کورد مابێت دوژمن هیچ ئیستیفادەیەک لێمان ناکەت ئەگەر ئێمە لەگەل یەک بین بەڵام لە کاتێکدا ئێمە ئەگەر هاوپەیمانی لەگەل تورکیە بکەین بۆ شکاندنەوەی کوردێکی تر یان برایەکی من ئەوا کورد بە هیچ شێوەیەک ناگەشتە هەدەف خۆی. لێرانە دەمەوێت لە ڕێگەی کەناڵی بەڕێزتانەوە پەیامەکە بگەشینم هیوادارم ئەم پەیامە بۆ هەموو کوردێک بگەیت. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک سعود بۆ پەیوەندیاتە. مامۆستا ئەم دە پسیار کەین کورد حەتا کەنگی بشۆڕەشا هەبن حەتا کەنگی ئت چەپەرا دابن شەڕیت گەل دوژمنا بکەن ئەرێ خۆشی خودێ نەدایە بۆ کوردا ژی کورد وەت بێژن ئەم دێ بەرسڤا ڤێ جەنابێ تە وەرگرین پشتی ئەمل ناڤبڕێت ڤەگەڕین گەل مەبن بینەران پشتی ناڤبڕێت تمامیا ئێڤارە بادینانە. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت، پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامیە ئێوارە بادینانە مامۆستا سەلام بێژیتن هەبوونا داعش تنێ بەهانەیە کورد ڤێتم بخو سەربۆ ڕا وەرگرن یێ بسەرێ کوردا هاتی کێم نەبووە درێژاهیا دیروکێ دا ئەڤا ڤێ گاڤێ ژی بسەرێ کوردا هاتی وەکی یێ دی دێ چیت. û kes bi xwe îbretekê jê wernagirît. Çend giring e îbret jê bêne wergirtin. Boçî Kurda îbret li berî nûke wernegirtin? Me serkirdên hizirmend nebûyne yan me serkirdên tenê ew hebûyneyên berûkên cepheyî tund kin û şerî bikin. Nexweşiyeka nav civaka Kurd de hey nehat nehatiye çareserkirin. Nemir Cigerxwîn du du egera dikete serekî. Dibêjît nezanî û xezanî. Yanî xezanî yanî hejarî. Bêjît ev du derde heta nav civakekê de, nav civaka Kurd de neyêne çareserkirin gelek zehmet e ku tu bişêyî vî xelkî bêxiye ser rêyekê, rêreweka wisa deye pêşkewa ku bizanin tiştê jê tê xwestin û rêya rast a jiyanê yan jî xebat û berxwedanê bigirne ber. Ev ezmûnê ku bi serê Kurda hatî dirêjaya dîrokê heta îro Kurdkujî, xwekujî, şerê xwekujiyê. Yanî ev e dîroka Kurda de baştirîn çek bûye destê dijmina de. Her dem Kurd dijî Kurd kê bikarî nayê. Kurd dijî Kurd bikarî nayê. Bû meremê dixwe. Em ê vêk raber de. Ev e dê bêjin eva 20 salê dawiyê de yê ku hêjta çi şerê dixwekujî yê diyar şerê ragihandinê belkî hebît bi şerê çekdarî dijî ku du hêjta şerê gor nebîye. Dijminê me mezintirîn metirsiya ku dijminên me evro li pêşiya xwe dibînin ew e eger Kurd gehiştine baweriyekê yê amade nebin xwe erzan bifroşin û Kurdkujiyê careka dî bikin. Miletekê yê amade nebîtin xwe erzan bifroşît û û Kurdkujiyê qedexe ket, hebû heram biketin. Wî wextî hêdî hêdî ew gel dê hişyar bîtin. Xwe erzan bifiroşît yan her xwe nefiroşît? Ne, erzan firotin çi ye? Yanî ew mirovê ku amade bîtin, biçîtin pêşiya gelê xwe, pêşiya birayê xwe şerê Kurdkujiyê biketin, ewî mirov yanî erzantir. Her bihayekî bît erzan e. Erzantir nîne. Ji wê erzantir nîne. Yanî gelek. Çimku di jiyanê de û cîhanê hemûyê de bihatirîn kes, bi rûmettirîn tişt mirov e. Yanî wextê mirov yê amade bît hind sinahî bê evêdî, bê bihane kesekê bikete qurban ji bona meremeka biçîk bû tiştekî Beramberekî. Erê. Ev e heyfeka geleka mezin e. Eger heta şerefnameyê mirov bixwînî tu heta evro Bedirxaniya û heta evro bin. Bedirxaniya birca belek dirust kir, hizir kir dîwarê tu yê dê wana parêzin. Bes wextê gel pişta xwe dayê, dîwarên birca belek kes neparist. Mecbûr bîn ketine ber lehya dijmin. Heta evro jî koka jî mirov eger lê bigerî belkî ji wê binemalê ya ku çend hezar kesî di demê xwe de deh kes tu neçê jê peyda. Zor baş e. Kak Xurşîd dibêjî ten Eva vê gavê çêbît me behs lê kir şer bihane ye. Ev e tenê wekî gotî hecetek e di nava Kurdistanê de. Em vî kesekê ne piştî DAIŞ. Bavê me hemya bît. Her kurdekê li her cihekê bîtin, navê wî kurd bît ew bavê wî bîtin. Ku dibêjtin serokek vê tebît, rêberek vê tebît, rênîşanderek hebîtin, bavê me hemya bît. Ne bavê êkî bîtin, sêyên dî yan em bêjîn duwên dî ji bîr biketin. Ev gotine ev cûre pende besî Rojhilata Navîn heye. Wextê hemû qedera xwe bi kesekê ve girê didin. Mixabin nav Kurda de jî hêdî hêdî ev diyardeyê çêdibin. Xelk wextê behsê parastina gelê xwe diketin, behsê yasayekê diket. Ber hindê berî nû ke min ew behsê hindê kir. Yasa wextê welatekê de serwer bîtin, serokê wî welatê heta Sadetirîn, asayîtirîn endamê wî welatî her kes erk û mafên wî yê heye. Wate her kesek wek û pêwîst erkê xwe bi cî bînî, serokê heta yê Hemiya kêmtir. Hemû hemû xizmetkarek bît her kesek. Çaxê civak kevî te ser rêrewekê û sîstem hêdî welat sîstematîk hêdî hêdî tête rêvebirin. Evro kî serok bît û sibehî kî serok bît wextê çît kaxezeka li pêş ya wî Dê xwe zanîtin erkê wî çi ne û mafên wî çi ne. Fermanber ev e. Ku her kesekê ewî jî bes erk erkê wî. Û mafên wî, belkî mafên wî çawa erkên wî pitir in şikê xelkê Mafê wî jî dê pitir bê. Desthilata wî pitir e şikê xelkê, mafên wî jî pitir. Ji ber hindê berpirsyariya wî beramber her kêmasiyekê jî û beramber her serkeftinekê jî wek yek e. Yanî çawa di serkeftina de serokê welatekê sîngê xwe tînî te pêş û dibêjît Anaziyê pê dikim. Wexta pêdiviya şikestina da jî bêjît piştka şêrî ber min dikevît. Zor baş. Em dê du peywendiyê dî wergirîn dê bine dîmahekên peywendiya. Kak Idrîs êvar baş. Belê êvar baş te kak Bebî dest xweşe Ser serê min. Zor spas. Dengê Kak Idrîsî. Belê navê wekî Kurdistan bal piştî DAIŞ'ê ne bes Kurd seyda çimke Kurdistan heme cûrê mezahiba û taîfa û edyana û qewmiyat tê de. Ber hindê em Em daîma Kurd piçekî bo ke teasubê Kurd tînî. Ben de xelkekî dîn dibê kevş me vesin. Bele. Belê. Rastî ya rûna aşkera ye. Yani piştî DAIŞ'ê wekî Seydayê Selam Wabzan Bilim Amêdiyê. Belê. Em em xwe têne hêcet û ev yani bi rastî Kurd hema mêjoyê de yani heta wekî bêumêdeyek bû xelkekî peyda dibîtin. Çi car nebûne tifaq. Yani em çîn îmaret Badînan û Soran û Baban xwînîn. Yani hevrikek û siraheka nav Kurda de qedîm yani hevgirtî nîn, ê girtî nîn. Bi hindê berî 350 sala tayben 400 sala xanê yani van mezin kirdin felsefe Kurd bijîtin. Gerdî hebû me tifaqek bikira bikira me qiyadek Rom û Ereb û Ecem bi temamî ji me re dikir xulamî. Berê xwe deva kevne. Ev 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 birînek hengî desta rêj bîtin ew jî hindê min êkê pêşniyar hey. Dikel ser asî Kurdistanê têkiliye yani biryarek siyasiya wêrek partî wê kesî biden. Yani evê qeyrana siyasî Kurdistanê nehêlin. Ev pêşî biryareka siyasiya wêrek e. Aya her du hizbe tu wêrekên ev bila bi wan bît ev ev cewab e. Ev welam ez ê an ne. Memnûnê te me kak Idrîs. Zor zor spas. Me peywendiyeka dî dîmayîk peywendî. Elo kî digel me bû hevalan? Elo kak Ehmed. Kak Ehmed êvar baş. Êvar baş te çawan keke bilbil baş. Ser çavên min zor zor spas. Fermo bira. Başim bira halê we. Ser çavên min ser serê min fermo. Bira me pirsiyareka hey. Kerem ke. Erê baş e piştî DAIŞ'ê. Eh. Dê çi bû pêşmerge yê dikirinê. Zor baş. Memnûnê te me. Zor zor spas bû te. Kak Seûd behsê hindê diketin yanî dibêjtin me berî biçîne nav birê jî me behs kir Kurd heta kengî dê bi şoreşa ve bin, Kurd heta kengî dê çepera de bin û berê em bêjîn çekê waya hosa bêt bû layekî yan bû dijminekî dî. Kurd xweşî bû Kurda ne çêbû el ser dinyayê. Miletek eger bêne azadiyê kir, gelekî hişyar bû bêne azadiyê kir, gelek bi zehmet e jî bi jî tu wî vegerînî bo koletiyê. Evî gelî ez barim hêdî hêdî yê hişyar bî yê geştiye astekê, ast hişyariyê geştiye radeyekê ku dişên yê tê geşt ku jiyan bê azadî ya bê mana ye, hîç manayeka xwe nîne. Ji ber hindê heta ku gelê me li ber xwe bidet yan bo vî mafê, bo azadbûna xwe, bo serxebûna xwe xebatê biket, li hember wê karvedanê dijmina re di fê'la jî dê ew bît ka çawa kûlên xwe zêdetir çewsînît û nehêlin ji destê wana rizgar bibin. Çunku wextê gelek tête kûlekirin bo wana baştirîn derfet e ku wekû kûle yanî mirov însanekê bêmaf. Rast. Ew Şêx Seîd Mela Seîdê Nûrsî yan gelek dibêne Mela Seîdê Kurdî. Belê. Wextekê digot Tirkên Osmanî gotê azadî bo min ji gelek nan û avên we pêwîsttir e. Ez dişêm bê nan û av bijîm bes bêyî azadî najîm. Mirovek eger gehişte vê bawerê û xwe nas kir gelek bi zehmet e ku careka dî vegerîte wî evê diye koletiyê nîrê kolet qebûl bike. Belê. Ji ber hindê ew birayê behsê pêşmerge kirî û mafê wî gerek bizanîtin. Mirovî çawa erkek heye mafek jî heye. Welatekê de mesela serdemê pêşmergatiya me nan û zik bî û belkî me pareş dayî û bavê xwe jî distand heta ku me tivengek dikir yan jî jiyana xwe ya rojanê pê borand. Evro hê. 25 şeş salê borî de hêdî hêdî nîv deselateka Kurdî ya çêbî ya ku hêşta bi xwe gelek cara hêşta bi deselata sava hindek nav dibin. Bes pa aliyê aborî de meriv şê dibêjî ew şiyanêt hey ku bişên pêdawîstiyêt kêmaniyêt pêşmerge ev ê li berûkêt şerî dabîn bikin. Yanî mirovekî wextê tu erkê wî dideyê pêdiviyê tu mafê wî jî bideyê. Mirovek wextê li welatekê de xwe bêmaf dibînîtin qet yê amade nîye berpirsyariya xwe ya nîştîmanî jî bi cih bînîtin. Kak Îdrîs bêjîtin piştî daiş partî û yeketî pêdivî biryareka wêrekin bidin. Erê ser milên wa bi tenê pêdiviye biryareka wêrek bidin çinku Evana herduka hêz heye, herduka hêzên çekdar hene û em bêjîn evroke li ser erdê jî diyar e û xelk jî şahidê wan e. Ser va herdu layena bi tenê pêdiviye biryareka wêrek bidin û heger biryar da vê çi biryar bît bête dan? Ew biryara wêrek. Biryarek çarenûsaz yê ku peywendî bi qedera gelekê ve hey. Destê du hizba bi tenê de. Du hizb bi gelek welata du hizb tenê bi rê. Welatekî wekî Amerîka hizbê ku diyar demokrat û û evê dîne repûblîkan demokrat û cumhurî ne yan komarî ne. Welatekî wekî Elmanya mesela CDU SPD ne ev yê diyar eke çenda partiyê dijî yê deselatê de heye. Ew partiyê ku piraniya gel, niwêneriya piraniya gel ken ev du partiye ne, Yekêtî û Partî ne. Ji ber hindê berpirsyariya serekî dikevîte ser vana. Bes mana wê ew nîne, ew kesê ku li derveyî vana. Bê te piştguh avêtin. Ne. Ev e pirsgirêkeka nîştîmanî yan pirseka nîştîmanî yan wextê tu biryareka nîştîmanî ser ma ser xelkî bû mafê wî xelkî tu dey pêdiviye pirsek jî pê bihête kirin. Yanî eger mirov biryara wêrek e nizam mebesta wî eger ew bîtin ku bêjî ragihandina dewletekê bît yan jî herêmekê bît ew biryar pêdiviye her çend referandûm hate kirin 2005 xelkê me deng jî li ser da 99 sedê hat xelkê me deng bû erê da Bes wî wextî mixabin kes lê xwedî dernekê, kes nebî erê lê nebûn xwedan û tinê ne. Evro eger careka dî tiştekî wesa bihête kirin yan jî biryareka wêrê ku xelkê amade bît ser rawestî. Yanî tu wextê ez biryarekê didem dibêjim belê ez ê digel vê biryarê pêdiviyê xwe amade kim bo hindek pêşhata jî. Çunku dûr nîne hindek pêşhat bêne hindek bûyer çêbibin yê ku çaverê nekirî. Belê. Deng dem bo demî dengê dewletbûnê bilind bît. Dengiş bo bilind bît ku Kurd dê dewletekê ragehînin û ev e mafekê rewayê her miletekê ye. Madem gelê xwe heye, axa xwe heye, esmanê xwe heye, tu pêdivî em bêjîn e tu dewletî di vî haletî de tenê em bêjîn biriya derdora pêdivêt. Kurda dewleteka çawa divêt piştî DAIŞ? Dewleteka sinûrên wê heta kîrê bin? Dewleteka zimanê wê çi bît? Yan jî hema dewlet û bi tenê nav bît. Dewlet wî wextî mirov çê dibête coğrafiyekê dewlet ya ku sinûrê wê bêne diyarkirin. Rast. Madde 140 ew sinûrê diyar kirî. Ev rû pêşmerge jî bi xwîna xwe û bi keda xwe ew sinûr yê parastî, yê wa sinûra da. Vê gavê Rol, rolê layenên siyasî ye, dewrê wan a ka dê çi bît. Ev ê biryara siyasî de eger da ku kê li ser wan mafa bikin, bibêjin em dê biryara dewletê deyn pê diviye wa sengerê pêşgê yê di ber xwedanê li ser sinûr xurttir lê bikin û di amade bin digel hemû layenên siyasî taybetî ev welatên ku heta nûke Kurdistan dagîr kirî. Û ev niwêneriya çendeha dam û dezgahên navnetewî rêkeftinek hebîtin û kêmanî danpêdanek hebîtin wextê ev biryare tête dan çend welatek binasin îtirafê pê bikin. Da ku tu bişêy hêdî hêdî nav dam û dezgahê bi taybetî di ONU de yan Yeketiya Netewan de te niwêner hebîtin. Wextê dengê te çû Yeketiya Netewan de û sinûrên welatê te hatine diyarkirin, wî wextî hîç guman tê de nîne ku wekû dewlet. Ka çend ev welate dê nasken ev welatê dizilhêz. Mixabin heta nûke jî mirov gelek cara dibînît ev welatê dizilhêz hêşta dibêne Kurdistanê Bakurê Iraqê. Yanî pêdivî ye dan û standineke wisa diyel va welata dizilhêz bête kirin ku piştevaniyê piştevaniyeke xurt lê bihête kirin. Taybet bû çend saleke ku ev dewlet der û cîran neşên destkariyê yan jî destdirêjiyê li ser mafê vî xelkî bikin. Bi hatina DAIŞ û heta vê gavê îşala beref nemane yanî welatên zilhêz piştevanê tindê bûn ku bi hemî şiyanên xwe ve dê harîkariya pêşkêşî Herêma Kurdistanê ken bo ji navbirina DAIŞ. Heta radeyekî gelekê baş meşiyan bêjîn DAIŞ ji nav beyn heger çendeka kêm ji sedê mabît ew jî îşala dibîtin rojên kêm. Wî çarenivîsî jî lê bibirin. Boçî welatên zilhêz sozek nedaye Kurdistanê, sozek nedaye Herêma Kurdistanê. Piştî DAIŞ ez dê bo te hoke mehe. Piştî DAIŞ dest û dengê min digel te ye bo dewletbûnê. Nimûne. Heta nûke gelek ne her tenê rêkeftineka diyar navbera Herêma Kurdistanê wa welata de xelk nabînîtin yan pê nizanîtin. Gelek rêkeftinê diyêt hey navbera Herêma Kurdistan heta der û cîranê jî de diyêt ku pêdivî bû xelk bizanîtin. Çunku girêdayî çarenûsê wan û jiyana wan roj Qoytê rojane ne. Heta evro diyar nîne. Yanî pêdivî ye berpirsyarên me reşkawanetir yanî bi zelalîtir eva babeta behs bikin û û bêjne xelkê xwe. Kanê dan û standina we digel va welata gehiştiye çi astî û çi soz dane we. Ew soz tenê sozê di pişt dîwara nebin, kêmanî ser kaxezê tiştek hebîtin da ku te belgeyekê dîrokî yan jî belgeyekê bawerpêker destê vî xelkî de bişên pişta xwe pê girêdin. Ji ber hindê eger tiştekî wesa nebê teva welatê zilhêz em hemû dizanîn cîhanê de berjewendî du berjewendiyê tewayê aborî û neteweyî dikevne pêşiya her tiştekî. Eger em evro di vî vê cografiyê de bişên bibîne alternatîf yan bedîlê di wa welatê ku ewana heta nûke pêş pişta xwe pê pê girêday, em bişên wan xwestekên wana wan daxwazên wana baştir ji wana bi cî bînin, bêguman amade ne wekî cêgorgiyê pê bikin, me bikene bedîl û hêdî hêdî bibîne dostên wan yên herî nizîk û piştevaniyeke dirêjî. Hebûna. Berjewendiyê me û yê xwe yê hevbeş bikin. Zor baş. Hebûna dewleteka kurdî il Herêma Kurdistanê sinûr digel sunnên Iraqî. Sunnên Iraqî nûneraya bêjîn grûpê terorîstiyê DAIŞ û berinyasa tête kirin. Yanî xelkek hemî behs il hindê diketin. Dê dewleteka çawa bît? Cîranî digel Sunna dê çawa bît? Bît wext bêt Sunne jî bibine xudanî herêma xwe yan dewleta xwe ya serbixwe çiku evroke gelek behs ser hindê tête kirin. Iraq bibîte sê pişik. Pişka herêma Kurdistanê ev ewa cuda ye ya Sunne û Şîe. Dewletbûn digel Sunne ku nînerê DAIŞ e dê çawa bîtin? Herêma Kurdistanê nizî ez bawerim 80 heta 90 sadê belkî alê cografî de cîrana evê diye Sunna ye. Sunne piştî 2003 yê xwe bêbehr dibînin yan jî yê xwe bînin ku Xedir, bêjin xedir li me tête kirin. Erê çawa wana 35 salet borî de yan jî Desalat bûn. Xudan desalat bûn îro yê bû hindê xebatê dikin. Vê gavê du metirsiyê li pêşiya me. Ew Heşda Şe'bî û Heşda Wetanî va Nîştîmanî. Şîe ew hêze ya ku me sinûrekê dûr û dirêj gel nîne. Belê. Bes ka dê çend razî bin sibehî evê coğrafiyê dewleteka Kurdî ya hevsî hebîtin. Pêdivî em bi rengekê serdemiyane danûstandinê digel wî xelkî bikeyn evê ku di nav vê coğrafiyê de dijîn. Coğrafiya em bêyne Kurdistan. Ew xelkê ku dikevî te nav vê coğrafiyê de pêdivî ye mafên wan yên rewa, ew kême netewî û kême ayînî û kême bawerî û toleransiyek yan jî hemahengiyek gel vî xelkê bihête kirin ku bawer bikin dê bin sîha, bin sîbera dewleta kurdî de mafên wan pitir parastî bin. Ku biçin bin deselateka Şîe û Sunî ya ku bi dirêjaya dîrokê dijminatiya hev dikir. Eger me ew bawerî bi wî xelkî çêkir ez barim sinûrên me diparastîne. Mamosta demê min berev dayikê ve çû. Min viya pitiriya demî digel cenabê te min lê demê min hinde bû. Heger cenabê te peyveka dîmayî kebî bi kurtî tu şeyî kerem key. Hîvîdarîn ku ev gelebgehî te mafê xwe gelekê ku bi dirêjaya dîrokê bo mafê xwe di rewa xebata kirî û her kesekê ji me weko pêwîst berpirsiyariya xwe ya nîştîmanî bi cî bînî tu zor sipas û Mamosta mêvandarî Siyamed hewa. Harîkî zor zor sipas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor sipas. Cavê me. Belê bînerên hê xweş TV vê çendê em geştine dîmo hêka xeleka evr û bernameya we êva dînan. Hîvî dikem em şevê me piçek xizmeta we yên birêz kir. Heta em wîn û xelekeka dî ji vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.